Dema xweş be bînerên hêja îro 22 Hezîran 2021 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserî cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê carekin dema xweş bibînerên hêja Partiya Demokratîk ya Gelan HDP ku li dijî êrîşên li hemberî xwe û doza girtinê kampanya parastinê da destpêkirin wê dest bi mitîngên berfireh jî bike. Mitînga destpêkê jî wê li bajarê Îzmîr yê Tirkiye ku Denîz Poyraz lê hate qetilkirin were lidarxistin. Ji bo piştevaniya bi HDP'ê re jî bi sedan parêzeran serlêdan kiriye. Doh dema ku Lijneya Birêvebirina Navendî Meyek ya HDP'ê di civînê de bû, Dadgeha Destûra Bingehîn Ayam doznameya ku bi daxwaza girtina HDP'ê hatibû amadekirin qebûl kir. Ji ber ku Meyek li benda biryareke bi vî rengî bû, sûcdariyên di doznameyê de nirxandin û hin biryaran girt. Di civînê de HDP plan kir ku kampanyaya parastinê bide destpêkirin û bi muxalefet û hêzên tîfaqê re bê gel hev. Her wiha wê mîtîng û hevdîtinên bi gel re bên lidarxistin. Di çarçoveya kampanyaya ku wê starta wê hefteya pêş bê dayîn de, destpêkê li bajarê Îzmîrê ku Denîz Poyraz lê hate qetilkirin, mîtîng bê lidarxistin. Li gorî agahiyên ku derbarê civîna MYK'ê de ji çavkaniyên partiyê hatin wergirtin, hatiye nirxandin ku Ayam di encamê gef û şantacên akp û MHP'ê doznameyê qebûl kiriye. Di civînê de li ser pêvajoya doza girtinê jî hate rawestandin. Wê hdp ji bo parastina destpêkê helwesteke zelal deyne holê û li gorî paradîgmeya xwe parastinê bike. Her wiha di hêla hiqûqî de jî ji bo ku dozê vala derbixe û doznameyê teşhîr bike wê bi gelek parêzeran re bixebite. Wê ev xebat jî weke beşeke kampanyaya HDP'ê biparêze bê dîtin. Hat hînbûn ku di vê çarçoveyê de bi sedan parêzeran serî li partiyê daye. Di vê pêvajoyê de wê hdp ji bo pêşeroj û demokrasiyê banga xelekbûna li derdora HDP'ê li hemû aliyan bike. Tê payîn ku di nava rojên pêş de plansaziya mîtîngên ku pêk werin bi raya giştî re were parvekirin. Berî bînerên hêja di demeke ku li Tirkiyeyê de careke din siyaset xetimiye û weke gefeke ji bo dewleta Tirkiyeyê derketî êrişên herî sereke careke din li ser Partiya Demokratîk a Gelan HDP tê kirin. Ev ne cara yekemîn e ku partiyên siyasî yên li Tirkiyeyê bi girtinê re rû bi rû tên û di demên dawiyê de ango di nava demên dawiyên sedsala bîstan de jî êdî gelek partiyên siyasî li nava Tirkiyeyê hatine girtin. Em ji wê çav li vê yekê bigerînin ka di nava sedsala bîstan û dawiya sedsala bîstan de çiqas partiyên siyasî li nava Tirkiyeyê hatine girtin. Bilê em ji wê yekê dest pê bikin ku di demeke ku di sedsala bîstan de ango di salên heştiyan û heta salên 1999 de bi qasî 20 partiyên siyasî li nava Tirkiyeyê hatin girtin. Partiyên ku hatine girtin jî bi awayeke giştî ku di çarçoveya partiyên siyasî yên Kurdî de bûn ku ji ber ku her tim zexteke sereke li ser vê yekê hebû tevî ku dewleta Tirkiyeyê weke bernamzetê ji bo tevlîbûna Yekîtiya Ewropayê de ye Lê heta niha li hemberî vê yekê jî Yekîtiya Ewropa nekariye bi Tirkiyeyê bide pejirandin ku girtina partiyên siyasî li nava Tirkiyeyê bi çi awê ango bi xwe jî tê çi watê. Ji ber vê yekê tenê di nava 20 sal ango 20 salên ji dawiya sedsala bîstan de bi qasî 20 partiyên siyasî yên li Tirkiyeyê hatine girtin ku ev partî jî beşeke sereke ji partiyên demokratîk û yên Kurdan bû. Bila em kêmekê ji van partiyên ku di demên derbasbûyî de ji aliyê dadgeha Tirkiyeyê ve hatine girtin bi bîr bênîn. Yek ji wan partiyan jî Partiya Ked a Gel HEP'ê bû ku di salên notê de weke partiyeke sereke ya gelê Kurd li Bakurê Kurdistan û li Tirkiyeyê jî roleke sereke dileyst. 11 endamên partiyê jî hebû lê di 14 Tîrmeha 1993 de êdî careke din bi hinceta ku sorkirina gel ango li dijî nijadperestiya tir li dijî neteweya Tirk xebatê dide meşandin hatibû girtin. Di wê demê de jî ji çar parlamenterên HEP'ê hatibû xwestin ku ji parlamentoyê derbikevin û di wê demê de bi awayeke giştî jî 16 parlamenterên HEP'ê cihê xwe di parlamenterê de digirt. Bilê yek ji partiya din ku di hedefa faşîzma desthilatdariya rêveberiya dewleta Tirkiyeyê de bû, ew jî Partiya Demokrasiya Gel HADEP bû ku HADEP jî bi derketina xwe re êdî di nava Tirkiyeyê de dengeke zêde dabû avakirin. Yekem car bû êdî rengîniyeke hîn zêdetir bi awayeke eşkere, bi awayeke bê tirs derdiket li ser dîkê û heman qedera ku bi serê HEP'ê hatibû bi serê Partiya HDP'ê jî hat ji ber ku careke din bi hinceta ku çalakiyên neqanûnî yên li nava Tirkiyeyê pêk tên Partiya Demokrasiya Gel HDP jî hatibû girtin ku ew jî di di 13 Adara 2003 de careke din bi hinceta navenda çalakiyên neqanûnî ji aliyê Dadgeha Destûra Bingehîn ya Dewleta Tirkiyeyê ve hatibû girtin. Belê akp em ji AKP'ê jî dewam bikin ji ber ku akp jî di demên dawî de ango di salên 2008 de êdî hema li ber girtinê bû û tişta ku li serê AKP'ê hatî niha jî dixwaze bi serê Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê bide anîn. AKP ya ku ji sala 2002 an heta niha desthilatdariya Tirkiyeyê dide bi meşandin niha jî êdî ew hewl dide ku partiyên siyasî yên ku ji bo xwe weke gefekê dibîne jî bide girtin. Di sala 2008 de êdî di sê tîrmeyê de AKP hatibû li ber riya girtinê ji ber ku di AKP bi tawanbariya ku li dijî layktê ango karê olî di nava rêveberiya dewletê de dide meşandin ketibû hedefa dewlete û bi dengeke pir kêm êdî AKP ji girtinê hatibû xilaskirin. Lê di wê demê de jî di sê tîrma 2008 de bi şeş dengên erê û pênc dengên na AKP karîbû ji girtinê xwe xilas bike. Li wê demê li hemberî AKP'ê cezayê dayîna xezîneyê jî hatibû qutkirin. Belê em bên li ser DP yek ji partiya din ya ku di sala 2005 de hatiye damezrandin Partiya Civaka Demokratîk ya DP bû. DP jî bi aliyê xwe yê siyasî û bi îdeolojiya xwe ya ku di nava Tirkiyeyê de dameşandin êdî weke yek ji partiya herî sereke û metirsîdar ya ji bo AKP'ê lê hatibû dîtin. Yazdehê Kanûna 2009 jî partiyê ku xwedî hêjmareke zêde ya endamên partiyê hebûn de ji bo hedefa AKP ango ya desthilatdarî û dadgariya Tirkiye ku partiya şeşemîn ya Kurdan bû ku di hedefa faşîzma desthilatdariya Tirkiye de bû ku ew jî bi hincetên careke din hema hincetên derbasbûyî ku partî nêzî Partiya Karkerên Kurdistan PKK û yekparbûna dewletê ji xwe re weke xet gefekê dibîne jî bi vê hincetê wê demê HDP hatibû girtin ku serokê HDP wê demê jî Ehmed Turk û hevşaredarê bajarê mezin yê Mêrdînê ku di salên dawiyê de qezenc kiribû û careke din ji aliyê qeyomê ve hatibû li cih jî hatibû standin û qeyom hatibû li cihê wê hatibû bicihkirin. Belê ev HDP jî Partiya Civaka Demokratîk ya HDP ku di nava Tirkiyeyê de xwedî biryareke mezin û sereke bû lê ya rastî ew bû careke din weke gefeke herî mezin li hemberî desthilatdariyê bû ji ber vê yekê jî HDP hatibû girtin. Belê yek jî xalên din yên herî sereke yên ku hatiye meşandin ji Nîsana 2010 de êdî Partiya AKP'ya ku bi xwe didît di nava xeteriyekê mezin de ye ji ber ku gelek karanînên ku pêk anî gelek şêwazê ku birêve dibir ji bo dewletê bi xwe weke gefekê bû ji ber vê yekê ji bo girtina partiyên siyasî hîna zehmettir bike zagonek derxist ku ew zagon jî li gorî xala 149 a destûra bingehîn êdî bi piraniya dengan ango ji siyan duyê dengan divê Ji nû bikaribe partiyeke siyasî were girtin lê tevî vê yekê jî akp niha careke din dixwaze Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê bide girtin. Tenê em vê yekê jî bibêrbînin ku li ji sala 2015 piştî êrişên ku ji aliyê faşîzm AKP'ê ve li ser hêzên demokrasiyê zêde bûn bi qasî 16490 kes hatin binçavkirin ku ji van jî 750 endam û rêveber di nav de 5066 kes jî. hatine girtin. Ev di nav de rêveber, hevserok û endamên rêveberiya bilind ya Partiya Demokratîk a Gelan ya HDP'ê bû. Di nava pêvajoya heya bi giştî de li pêşiya HDP'ê rêçoyineke bi çi awayî ango pêş plansaziyeke bi çi awayî heye? HDP wê parastina xwe bike, ev yek jî wê bi qasî du mehan dewam bike û di vê çarçoveya heyî de jî êdî dadger dikare bi du şêwazan biryar bide, yan HDP wê bide girtin yan jî wê beşeke ji mafê girtina xezineyê bide astengkirin an jî dikare bi awayeke giştî jî bide rawestandin. Ev yek jî wê herî dawî gotina dawiyê di destê dadger de be ango dozger de be, lê tişta ku xuya ew e ku li Tirkiye û hem jî li Bakurê Kurdistanê paşeroj û jiyana azad û demokratîk ya li welat ya ku heye jî ev yek wê bi têkoşîna gelê demokrat, demokrasîxwaz û gelê Bakurê Kurdistanê wê hîn zêdetir derbikeve pêş. Belê ev li rewşa ku li nava Tirkiyeyê ango li rewşa li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û yek ji rojevên herî sereke ya girtina Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê ku bi zextên faşîzma akp û MHP'ê niha rê li ber girtina wê tê kirine. Belê ev em bidin aliyekî û vê carê jî em ji Efxanistanê dest pê bikin ji ber ku ji Efxanistanê jî Heman rojeveke sereke ya girêdayî dewleta Tirkiye heye ku Tirkiye dixwaze li Efxanistanê bimîne. Belê li Efxanistanê jî Talîbanê her ku diçe kontrolên xwe ya li ser herêmê hîn zêdetir dike. Herî dawiyê jî careke din li Efxanistanê ango li bakurê Efxanistanê êdî herêmên din yên weke Sema Sahib a li dikeve li bajarê Kondoza ya li bakurê Efxanistanê ketin bin kontrola Talîbanê. Çavkaniyên polîsan ragihandin ku çekdarên rêxistina navendê bajar dorpêç kirine. Talîbanê deriyê sinorê Şerîhan yê navbera parêzgeha Kandoza û Tacekistanê de xistiye bin kontrola xwe. Cîgirê Konseya Parêzgeha Kandoza Amroddîn Valî di daxuyaniya çapemeniyê ya ku dayî de got, Çekdaran şevê din êrişê deriyê sinorê Şerîhan yê navbera Efxanistan û Tacekistanê de kirin. Di pêvajoya vekişîna Dewletên Yekbûyên Amerîka û NATO ya ji Efxanistanê re tevgera Talîbanê li welêt zêde bûye. Di vê navberê de berdevkê Talîbanê Zubeyullah Mucahîd jî piştrast kir ku Sam Sahîba di destê wan de ye. Li şerê li herêmê de 35 çekdarên Talîbanê jî hatine kuştin. Li gorî navenda ku daxuyaniyên ji aliyê Netewên Yekbûyî ve hatiye, ji bilî navendên bajar, Talîbanê 50% heta 70 xaka welêt kontrol dike. Her wiha li seranserî welat ji 407 navçeyan 130 jî di bin kontrola wan de ye. Li gelek bajarên Efxanistanê piştî ku rêkxistinan êrişên xwe yên zêde kirin, gel dest bi çekhilgirtinê kir ku li dijî Talîbanê şer bike. Belê her par Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîka Pentagonê jî ragihand ku ji bo mayîna Tirkiyê li Efxanistanê wan li ser hûrgiliyên piştgiriya ku jê re bê dayîn axivîne, hîna li ser mijareke ka wê alîkariyeke çawa were dayîn lihevkirineke sereke jî pêk nehatiye. Li Efxanistanê bi vekişîna hêzên Dewletên Yekbûyên Amerîka û NATO'yê re Tirkiye dixwaze herêmê bixe bin kontrola xwe. Ji bo vê yekê jî di her fersendê de Enqera banga piştevaniyê dike. Berdevkê Wezareta Parastinê yê Dewletên Yekbûyîn Amerîka John Kirby têkildarî mijarê di daxuyaniya çavemeniya rojane de li ser mijarê agahî da. John Kirby careke din teqezî li ser dema vekişîna ji Efxanistanê kir û got, Di dema ji bo vekişînê ku hatî diyarkirin de tu guhertinek pêk nehatiye. Li ser pirsa di pêwendiya telîfonê ya di navbera Wezîrê Parastinê ya Tirkiyê Hulusi Akar û Wezîrê Parastinê yê Dewletên Yekbûyîn Amerîka Lloyd Austin de li ser parastina balafirgeha Hamid Karzî ya Kabûlê lihevkirinek çêbû, Kirby ev bersiv da. Ev mijar di hefteya derbasbûyî li civîna NATO di navbera Serokê Dewletên Yekbûyîn Amerîka Joe Biden û Serokkomarê Tirkiyê Erdogan de hatibû nîqaşkirin. Hatibû gotin li ser mijarê civîn wê dewam bike. Tirkiye pejirand ku di parastina balafirgehê de serkêşiyê bike, lê hîna li ser hûrgiliyan tê xebitandin. Hîna pir tiştê ku divê werin kirin hene. Wan got ew hewceyî piştgiriya Dewletê Yekbûyî Merîka û civaka navnetewî ne. Li ser pirseke din ya ku gelo Dewletên Yekbûyîn Amerîka amade ye di warê lojîstîkî û fînansal de piştevaniya Enqereyê bike, Berdevkê Wezareta Parastinê yê Dewletên Yekbûyîn Amerîka diyar kir ku ew hîna li ser mijarê di nava danûstandinan de ne. Ev piştevanî wê di kîjan warî de be hîna ne diyar e. Tevî van hewldanên mayîna Tirkiyê li Efxanistanê, tevgera Talîban jî bi hêrs bûye. Talîban di her fersendê de Enqereyê hişyar dike ku piştî dîroka ji bo vekişînê ku hatî ragihandin bi dawî bû, ew ê her hêzeke li welêt bimîne bibe armanca êrîşên wan. Belê her wezîrê karê derve yê Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Antony Blinken dê beşeke mezin ji gera xwe ya li Ewropayê di vê hefteyê de bide çareserkirina şerê li Lîbya, Sûrî û her wiha wê bide pêngava tunekirina li dijî DAIŞ'ê. Li gorî rapora The New National a Îmarata Erebî de Blinken dê Kongreya Berlînê ya duyemîn de têkildarî Lîbya û civîna li ser asta wezîran a têkildarî tunekirina DAIŞ'ê ya li Romeyê got, Ew ê girîngiyê bide çareserkirina şerê li Lîbya, Sûriye û tunekirina DAIŞ'ê. Blinken roja Çarşemê dê tevlî Kongreya Berlînê a derbarê Lîbyayê de bibe. Her wiha Wezîrê Karê Derve yê Îtalyayê Leo Di Maio jî wê 28 Hezîranê tevlî civîna li ser asta wezîran a derbarê tunekirina DAIŞ'ê ku li Romayê dê were lidarxistin bibe. Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê dê di vê derbarê de got, Wezîr dê rêbazên dawîanîna zextê li ser Çeteyên DAIŞ'ê ya li Iraqê û Sûriyê û sekina li hemberî terora DAIŞ'ê li deverên di navînda Afrîka de jî nîqaş bike. Bilê di sala 2020 de ji ber şerê li seranserê cîhanê zêdeyê 8500 zarok hatine bicihkirin, di encama şerê Rûdayê de jî Nêzî 3000 zarok mirine. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres rapora salane ya ku zarok û pevçûnên çekdarî pêşkêşî Konseya Asayişa Navdewletî kir. Guterres di raporê de behsa kuştin û birîndarkirina zarokan, destdirêjiya cinsî li ser zarokan, binçavkirina leşkerkirina wan, rêgirtina li gihiştina alîkariyê û armanckirina dibistan û nexweşxaneyan kir. Di raporê de hate gotin, di 21 şer û pevçûnan de binpêkirinên li dijî 19,379 zarokan hatine kirin ku piraniya wan di sala 2020 de li Somal, Kongo, Efxanistan, Sûriye û Yemenê pêk hatine. Di navbera sala borî de 8521 zarok hatine biçekkirin, 2674 zarok di şerên cuda de hatine kuştin û 5748 kes jî birîndar bûne. Her wiha di raporê de lîsteyeke reş jî heye. Armanckirina vê lîsteyê jî lîsteya şermê ji aliyê şer û pevçûnan re hebe. Ev yek jî bi hêviya ku wan tedbîrên parastina zarokan bi cih bînine. More than 70 million doses have been administered. Belê her Serokwezîra Almanya Angela Merkel diyar kir ku divê ji bo penaberên Sûrî piştgiriya malî ya Tirkiyeyê bê dewamkirin û lihevkirina penaberan bê rojanekirin. Lê partiya Merkel CDU di mijara Tirkiyeyê de mîna Merkel nafirkire. Her wiha Serokwezîrê Îtalyayê Dargayê jî got wê di civîna Yekîtiya Ewropayê de ev mijar bi berfirehî were nîqaşkirin. Serokwezîra Almanyayê Angela Merkel û Serokwezîra Îtalyayê Mario Draghi xwestin peymana penaberan a ku di sala 2016 de bi Tirkiyê re hatibû îmzekirin bê dirêjkirin. Angela Merkel diyar kir ku di dema nû de pêwîstî bi perspektîfekê heye û wiha got, Wê mijar rojên pêncşem û înê di civîna bilind a serokên Yekîtiya Ewropayê de bê rojevê. Merkel xwest ku alîkariya ku ji bo Tirkiye bê dewamkirin û bi nîşandana Mario Draghi ev tişt got, Em her du jî xwedî heman fikrî ne ku bêyî hevkariya Tirkiyê em nikarîbin bi pêş ve biçin. Draghi gotinên Merkel qebûl kir û bal kişande ser derbasbûnên penaberan ên ji Efrîkaya Bakur ber bi Ewropayê ve û wiha got. Divê Yekîtiya Ewropa bêtir li Efrîqyaya Bakur hebûna xwe nîşan bide. Mijar ne tenê piştgiriya Lîbya û Tûnisê ye. Divê koçberiya qaçax bê kêmkirin û bijarteyên koçberiya qanûnî bên zêdekirin. 18 Adara 2016 di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de derbarê penaberan de peymaneke hatibû îmzekirin. Di çarçoveya peymanê de Tirkiye destûr nedida penaberên Sûriyê biriya qaçax derbasî Yekîtiya Ewropayê bibin û di berdêla vê de Tirkiye ji Yekîtiya Ewropayê alîkariya madî digirt. Beriya daxuyaniya Merkel Wezîrê Karê Derve yê Almanya Heiko Maas jî destnîşan kiribû ku peymana penaberan a bi Tirkiyê re bê rojevkirin û gotibû bercewendiyeke mezin a Yekîtiya Ewropayê di vê de heye. Li aliyekî din tevî van gotinên Merkel û Maas jî partiya wan û partiya hevpara wan a desthilatê jî bi danezaneke hilbijartinê dijî endamtiya Tirkiyê ya Yekîtiya Ewropayê derketin. Partiyan di danezana xwe de bal kişandin ser binpêkirinên mafên mirovan ê li Tirkiyê û gotin, heke careke din ew bêne desthilatê rê nedin ku Tirkiye bibe endamê Yekîtiya Ewropayê. Berê bînerên hêja me hewl da di nava 20 deqiqan de nûçe û bûyerên herî balkêşên li canê ji we re pêşkêş bikin. Heta roja pêşê me di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.